Em ê bêhtir gengeşe li ser ev hevdîtina Mistefa Şêx û çalakvanê sivîl ku li Libnanê raportek pêşkişî rêxistina dîvçûn û û eşkerekirina rastiyan û binpêkirinan ya navdewletî kiribû. Berêz Mistefa Şêxo ev dema te baş? Dem baş, ehlen û sehlen mamoste. Ser çavan. Eger tu ji me re bêhtir li ser raporta xwe raweste, te çi ji rêxistina navdewletî re pêşkêş kir, bersiva wan çi bû ji te re? Doho 25 mehê dîndinik ma navbera me û Lijne Teqasî El Heqaîq Enîse Maria Batrovic Belê. ê mafê mirova Me pênc rapor dan wan, yanî pênc mewdû, mabet. Mabeta yekê navê bi navê Qaîmet Duwer Seken El Mistewlî Aleyhe, malê Kurda birine û nedan gêndiya. Me nav bi nav me tewsîq kirin bi dîrok û bi gund û çend ereb di nav de hene. Belê. Yanî bi vê awayî ger ez li we bînim bi vê şeklê me wilo kir. Yanî lîste wek 15 kaxeta me da gêndiya. Girîngtirîn ew girîngtirîn binpêkirinên ku we pêşkêşî wa kirin çi bûn eger tu ji me re berçav bike? Rapora yekê wek min gotî qaîmet duwere seken yanî malê birine çend malê ne her gundikî çend malê ne û malê kê ne û dîrok çend ne û wê fesailê birine kî ne malê xelkê birine û dîroka û rapora didiyê gundên bi tevahî kurd nehêştine vegerin malê xwe yanî qurên vala vala kes kurd ê tune ne ji wê gundina Ê bilbilê me gund vê ra gotin dîsa bi lîste û bi qaîme me danê taban. Yek jê Qestelê Miqdad, Şêxorzê, Kotana, Qizilbaşa, Ebûdanê, Qurnê, Qorta, Qaşa, Bîbaka, Elîcara, Heftar, gundê Heftê. Û li Efrînê Cilbirê, Kobela, Basilê, Dêrmişmiş. Li Reco gundê Çê, Elemdara, Bilêlko, Elîbîskê, Çexmaqê, Biçûk û Cindirêsê, Remedana, Hecihesna, Baziya. Ev gundna bi tevahî nehiştin kes vegerin nav malê xwe. Eva dîsa raporek ji teqrîben çar kaxeta me. Çend gund in? Belê. Belê evna hemî gund in. Belê hemî gund in evna. Çend bûn? Hejmara wa çend in Berêz Mistefa? Çend gund in? A. Bi Xwedê bi debt ez nizanim min ew nekirin bes min lîste dan wan û me lîste dan wan yani. Ê navê em gotine ji bilbilê ev bûn, ê Efrînê wek min niha gotine, ê Reco û Cindirêsê me hemî gotin. Ev rapora rapora dudiyê bûyo. Rapora siyê taxiya siyê Çiqasa Ereb di gunda de ketinê, yanî çiqasa nazihîn hatine ji Xota, ji Der'a, her gundikî çiqasa ketine ew jî me danê. Yek bi yek me danê bi dîrok û çend nefer tê de ne û di gund kijan gundî de ne û di kijan malê de ne, navê malê çi ye, xidanê malê eslî kî bûn û nihayê ketin ji ku derê ne û çend nefer in. Û teqîra çarê bi hatî ew yanî şîrovekirin mesela zêtûnê yanî mesela zêt û zêtûnê niha ew yanî a xuya yanî yanî a berçav e. Û çawa hate teqsîmkirin mabîna da 15 15 ê ewê ne ê meserê ne mekbezê yanî û 10 ê mecalis meheliyê ne û 10 ê karkera ne amala ne Jê teqrîben tiştekî ji amil re namîne, cûtariya re namîne. Belê. Û çawa diziyê dikin destê xwe dînin ser. Yanî meselen berî vê gundê Karzêlê. Gundê Karzêlê navbera 40 nazihid ereb de û û nav Cebhe Şamiyê de yanî artê ew murtezeqa de 40 mirov birin nav erdê Necîb Osman û Elî Şahîn du sitdar hatin çinîn pîşa çavê xudanê wan û gundê wan a pîşê hemiya hatin çinîn û ji xwe re birin. Meselen gundê Elkê yek ji xwe re zeytûna tê, zeytûn çinîne, dawî kirî dema şîva, serşîva vedigerê mal, derin pîşa wê çiwalê wê zeytûna jê distînin. Ev tişta me got. Ê gelekî balkêş jî ev mesela. Bazirganê Tirk tehdîd kirine salê zêtê. Yanê salê zêtê ew kê bibin ji xêrî wan kes nabe bibê. Ji ber ku mafyati di mafyati di wanê iqtisad ê Baş e, ticarî bersiva wan li destê ser xwe vê raporta we çi bû? Ene ev ev xalên te pêşkêş kirîn gelek girind bû, giring bûn. Bersiva wan çi bû ji bo we? Wan yanê ecêb man yanê şêt man çawa yanê ev dewletek wek dewleta Tirkiye ala esas ino xwe dibîne dewletek ber va xwe ber Ewropa û demokratî derê çawa wilo dike yanê taban me bi sene bi nivîsandin û heya meselen me hemî tişt yanê bi tekîd jê re anî. Wan got, Taban li dawiyê tewqeya min xwest, got ger em tewqeya te dixwazin ger em dest wê tiqrîrê te ji 15 rûpela em bidin û tê de min tê de meselen tecawazitê û intiyaketê di murtezeqa kirin bi vîdeo me danê bi nav û deng danê me hemî tişt danê bi sot û sora û bi vîdeo me danê Got wîn dixwazin bi navê te em bidin mehkemê duwelî, mehakim duwelî yanî mîna meselen Yugoslavya badê herb întiha bû umara el herb ticaret herbê me dan mehakima. Ger ku tu dixwaze em vê mustenadê te wesaiqê te te niha ji me re anîne em bidin Mehakeme Duwelî tu razî yî? Min got bele ez razî me, min navê xwe nivîsand û min tewqî kir û wan jî got yanî kêfxweş bûn ji evê me re. Taban ev tewsîqê kirine Rêxistina Mafê Mirovan, Munezemet Huquq El Însan li Efrînê ev xebat yanî piştgiriya me kir û wan we xortina Ji me re tewsîq kir ji ber ku ez li Libnanê me. Wan tewsîq kir û ji me re bi rê kir û me jî teswîr kir û me da wan. Belê. Taban red redê wan yanî got em munezemekî însanî ne, em ê dax dikin li ser munezemetê di hiqûqul însan, em ê dax dikin ew jî dax dikin li ser Umam Muttehîdê, Mecalisil Emin got dax dikin ev kêm bibe ev tişta. Ew wilo yanî soz dan me bes nizam muhim wilo soz dan me. Baş e gelek spas ji ber nebûna dem em neçar in peywendiya xwe li gel te bi dawî bînin ji ber ku demê me gelekî kurt e Berêz Mistefa Şêxo gelek spas ji bo vê beşdarbûna te li gel me.